Ser hêla peywendiyê mêvadariya birêz Abdullah Îman berpirsyarê ragihandina Şepêla Azadiya Kurdistanê kiriye. Mamoste dem baş beriya hemû tiştekî. Bijardeyên ku weke şirovekarê siyasî û siyasetmedar dibêjin sê bijarde ne, yek ji wan êrîşa Tirkiye ya duê vegera rijêmê ye bo deverêya sê, serxistina danûstandinên kurdî kurdî ye û ku wê bibe sedem ji bo îmana Amerîka li deverê. Bijardeya yekê ya Tirkiye, êrîşa Tirkiyê weke li gorî hatiye ragihandin, hatiye sirkirin ango tecmîd. Ti vê biryarê çawa şirove dike û çi nirxandina te jê re heye? Belê dem baş, êvar baş ew lêvanê te re. Gelek spas. Nisbetî êrîşa Tirkiyê yan operasyona Tirkiyê a ku îdia dikir ku wê li dijî Kurdistana Sûriyê bike ye û îro biryar stand wekî yanî ragihand ku rawestandiye di baweriyê min de yanî ji berê de me nikaribû tekîd bikira ku biryarek Tirkî 100% heye wê êrîşî Kurdistana Sûriyê bike ye. Ew axaftina Tirkiyê di vê biwarî de berî hevdîtina Erdogan û Biden bû a ku berî çend hefteyan çêbû û ev jî wek temhîdek ragihandinî û siyasî û em bêjin tefawudî bû ji bo ku belkî destkeftîne ji Amerîka wergirê û belkî rohniya kesk ji Amerîka wergirê û ji bo ku êrîşî Kurdistana Sûriyê bike. Wek hûn dizanin ji berê de wek armancek Tirkiye ku sînorê xwe ferehtir bike ku Kurdistana Sûriyê û deverê din jî têxe bin destê xwe û her wiha her armanca wan e ragihandî jî dijayetiya PKK ye. Lê di vî biwarî de nikanibû okeya Amerîka bistînê, nikanibû erêkirina Amerîka bistînê. Ne tenê Amerîkî heta Rûsan jî okê jê re nedan wedî ev û hevdîtina Putin û Erdogan ew jî bê encam bi nisbetî Erdogan derket, yanî bêhêvî bû ji wê re. Jê hate xwestin hinek deverên Tirkiye ji xwe dest xwe berde, wî jî dixwest yanî ku li hemberî wê li derme din cihê xwe em bêjin cihê dagirkirina xwe ferehtir bike. Bi serî nebû. Anha piştî ku yanî êdî bêhêvî ma ji vê meselê Tirkiye ragihand ku ême me ev biryar sekinandiye. Yanî mesela ew pirsa sekinandin nisbetî Tirkiye pirsek wek dîplomasî tê bikaranîn ji ber ku yanî em kanin bên tê wateya dawîanînê di vê qonaxê de bikêmanî. Wînin bîra xwe berî du sala 2019 de dema operasyona Kaniya Aştiyê a bi nav lêkirin Neb'a Selam li Girê Spî û Serê Kaniyê wê çaxê jî Tirkiye ragihand got me operasyon sekinand yanî ne got me bi dawî anî lê wek xuya dike heta roja îro tiştekî nuh li meydanê tune ye tenê yek êrîş ne li aliyê Eynîsê û derê din hene. Ji ber vê ez dibêjim. Mamoste Abdulyanî ev yek ji mijara ne wek ku dibêje hate sirkirin ziyanên êrîşa Tirkiye û niha jî behsa danûstandinên PYD û PYD û vegera rijêmê dikin. Bi vegera rijêmê ziyan wê çi bin? Vegera PKK li rejêmê ji berê de wek Cemîl Bayik gotî ji berê de rejêm û PKK li cem hev in. Lê bi nisbetî Kurdên Sûriyê û Kurdistana Sûriyê eger hevkirinek, eger îtîfaqiyat navbêna îdara zatî em bêjin nav lê dibe û rejêmê de çêbibe, zirarmendên nimre yek wê Kurdên Sûriyê bine û wê doza Kurdî li Sûriyê be ji ber ku yanî piştî ew qurbaniyên ku Kurdan dayî û ew şerê ku li deverê kirin û ew bi sedhezaran xelk koçber bû wê bi a rejêmê be wê Kurdistana Sûriyê vegerê bin destê rejêmê wek berê tiştekî wek maf wek destketî nade Kurdan yanî tiştekî Kurdan di wê meselê de tune ye tenê belkî yanî HSD yan Rêveberiya Xweser dixwaze di van danûstandinan de berjewendiyên xwe wek wek HSD û wek îdare biparêze ne berjewendiya Kurdî Sûrî. Ji her sê sînaryo û bijardeyan kîja bêhtir eger kiriye û danûstandinên Kurdî Kurdî şansê we maye ku careke dî dest pê bikin û ser bikevin? Belê yanî ferq heye mabêna em bêjin çi senaryo em dixwazin bi cî bibe û çi senaryo çaverêkirî ye yan nêzîkî cîbicîkirinê ye. Mixabin ne her tiştê ku di bala me de wek daxwaza me yanî berdestan e. Anha wek min berê jî got eger senaryoya vegera Kurdistana Sûriyê li rejîmê. Ew cî bi cî bibe di va di bin va şert û mercên anha de yanî bi destê PYD ku teslîm bibe wê zirara Kurda tê de hebe bi kêmanî tu berjewendiya Kurdan û tu qezenca Kurda di vê meselê de wê tune ye. A din bi nisbetî danûstandinên Kurdî-Kurdî heger destêwerdanek Amerîkî û navdewletî rijd tê de hebe, cidî tê de hebe û bi ser keve, ew e ya qebûlkirî û ji berê de jî Amerîkan gotiye piştî şerê DAIŞ em tê xwestin em îdarakê çêbikin ku ji xelkê deverê qebûlkirî be û ji xelkê herêmê ji dewletên cîran jî were qebûlkirin. Ev Amerîka vê dixwaze ye. Eger ev bi serî bibe, ti hicetên Tirkiye û kesên aliyên din namînin ku êrîşî Kurdistanê û Sûriyê bikin. Heta niha ev yanî ev sînaryoyê bêhtir ku xizmeta berjewendiya Kurda dikin. Lê mixabin gelek dijayetî ji vî sînaryayî re hene. Dijayetiya Rûsya jî jê re heye û a rejîmê jî jê re heye û bedîlê vê sînaryoyê jî berê jî me gelek caran gotiye alternatîf eger Kurd li hev nên yanî em ê pêş xwe din du metirsiyan hatina Tirkiyê yan jî a rejîmê. Her du jî xerab in.